دێرا زۆرێ و من بج چوان دگهینێ هەv پشتی ئۆپەراسیۆنا خوردکردنا ئەولەهیە لە دێرا زۆرێ پشت پەردە و پلانên veşartî bi ser rûyê avê dikevin. Rehên van planan digihêjin civînên çarqolî yên di navbera Rûsya, Tirkiya, Îran û hikûmeta Şamê de. 27 Tebaxê di roja yekem a operasyonê de Tirkiyaya dagirker bi rengekî bejayî ajot ser min bicê. Hewlda çend gundên wê deverê dagir bike. Fermandarê Hêzên Sûriyaya Demokratîk Mazlûm Hebdî piştrast dike ku planeke hevbeş di navbera Tirkiya û hikûmeta Şamê de ye û çav li dagirkirina dêra zorê Minbic û Tiltemirê ye. Erdogan û Elmiqdad xwedî yek zimanî ne. Her yek ji hêla xwe ve gefan li dij Hesedê û birêveberiya xwe ser dixwe. Lewra vê gavê di ser benê êlan û fitineyê dilîzin. Nexasim ku berî niha cîgirê hevseroktiya Meclisa Birêveber a Birêveberiya Xweser Hesen Koçer gotibû ku yek ji biryarên civînên çarqolî belavkirina çekan li hin deverên Bakur û Rojhilatê Sûriyayê ye. Şopîner dibêjin ku ev kêşe û rageşiyên vêdawiyê bi hemahengiya birêveberên wan civînan pêk hatine. Lewra Hesedê serwext e ku wan planeke mezin pûç kiriye. Bi nêrîna te Tirkiyaya dagirker û hikûmeta Şamê li ser çi li hev kirine? Nêrîna xwe bi me re parve bike.